Nûçevan Arkê em ê biçin Almanya bi awayekî zindî li gel Hisên Çelebî rojnamevan her li ser rewşa bajarê Qamişlo piştî şer û pevçûn di navbera her du aliyan de her wiha ragihandina agirbestê di navbera wan de dema te baş be mamoste Hisên. Mamoste Hisên ev ne cara yekê ye ku şer û pevçûn di navbera çekdarên PYD û yên rejîma Esed de rû dide li bajarê Qamişlo û gelek rêkeftin di navbera wan de hate îmzekirin. Beriya çend rojan careke din şer û pevçûn di navbera wan de çêbû û di encam de gelek kuştî û birîndar di encama wî şerî de ketin. Baş e di nerîna te de ev yek tê çi wateyê? Bi rastî partiya PYD ti rasteqîne ji xwe re nehiştî. Yanî heya ana tiştêkî çê gok te kerem kir, li cara yekemîn e ku ew mîlîsê di hundirê Qamişlo de pevçûn û şer nava çêdibin. Ne cara yekemîn e ku agirbest dikeve nava û girekeftina jî xwe nav xwe dinivîsîn. Lê em wek kesin Kurd mixabin em dûrî meselê ne, em ji meselê derketine. Partiya PYD û hêzê xwe em ji mesela Kurdî derxistine. Em nizanin bê sedema va şer û pevçûna çi ye. Em nizanin bê agirbest ser çi esasî avad bû, em nizanin bê çi rê çi dirêkeftinê wa tê ji xeynî ku ragihandina wa dibîne me. Ragihandin îro di devera me de nemaye wek hûn zanin ragihandina serbixwe îro nemaye piştî ku PYD heme televîzyon û qenalê televîzyona û çi rojnamevan rojnamegirî bin çi malper bin heya şerê malpera kirî kesik bê alî cem xwe nehiştiye. Tiştê ku ji wir derdikeve em jî mecbûr in ya neçar in em ya em yeqîn bikin ya em bi xwe bi çalakvana re rû bi rû em bi wa re têkevin têkiliya di heya em tişkî bi dest bixînin. Tiştêk îro çêdibe yanî hingî mesele yanî gelek carî çêbûye em bi xwe em nema dubare bûye em bi xwe nema zanin bê lîst di ku de mayî û rastî di ku de mayî. Lê heger îro jî lîst bi rojek roja wê ev rastî wê bê meydanê, Kurd namînin. Heger ev tiştê çi bû, heger lîstkek be jî lîstkek xwînî bû, gelek sîvîl jiyana xwe ji dest dan, gelek sîvîl xisar dan, bi rastî bêguneh bûn heme. Lê gava girok rastî bê jî wê bê tê xuyakirin îro ku PYD ne ew partiya ku merov pişta xwe bi wê girê de. Miletê Kurd îro ti baweriya wê PYD nemaye piştî kuştina vaqa sîvîlan. Nizanim bê ser çi sedem bê çi bû heya ana. Ji bo wilo em dibêjin tiştê ku ji me tê xwestin îro ku ev agirbest hêviyê me ne bi rastî ku dewam bike. Tiştê ku tê xwestin ji PYD û ji mîlîsê dijî mîlîsê ereb bikin û ji heme çalakvana û heme siyasetmedar û rojnamevana daw bikin ku îro Qamişlo bibe bajarek bê çek. Divê çek di Qamişlo nemîne. Çekê di hundirê Qamişlo ti sûd negiyandî miletê Kurd, ti sûd negiyandî miletê Qamişlo. Ana hinek nûçe bi rastî bi dest min ketine dibêjin PYD ya partî ya ya hêzên wê na çi yekîniyê parastina gel bin nizam ê di çi bin hingî gelek navê wan hene dibêje gelek cehda bi çadir dike ji bo karibe ji deverkê her derkê. Ji aliyê xwe milîsê Mihemed Faris jî daw li hinka kiriye li Hemwelatiya kirê 40 aliyê Misteşfa Wetenî Qubley Qamişlo, 40 aliyê gundê Demxiya Gowê deverê vala bikin. Xuyayê hazirî keyê ji bo cewla dirêjî şer em bi hêvî ne ku nebe. Em bi hêvî ne ku Qamişlo yekemîn bajarê Kurd ku heya ana tiştek pê nehatî. Erê miletê wê na PYD bi sedhezara bi ser riya penaberiyê xistiye ji Kurda em dikarin bêjin yanî rêjik hindik ji Kurda tê dimane. Em bi hêvîn hema ew çend kevirê mayî ser hevdu bimîne ku Kurd dikaribin rokê ji roja hek hinek bi nêt bin û hal xweş bibe karibin vegerin malê xwe. Belê Mamoste Hisên em dixwazin tu li gel me bi niha em ê biçin cem mêvanê mî stûdyo Mamoste Neşet Zaza endamê Mekteba Siyasî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Dema te baş be mamoste, tu bi xêr hatî. Mamoste, mijara me li ser şer û pevçûnên di navbera PYD û yên rejîma Esed e ku berî çend roja şer qewimî di navbera wan de û di encam de gelek kuştî û birîndar ketin. Piştre agirbestek hat ragihandin di navbera wan de. Tu vê agirbestê tu çawa dibîni? Di destpêkê de silav û rêz bo hemî temaşevanên hêja, her wiha sersaxî bo malbatên Şehîdê Kurd û Kurdistanê bi taybet şehîdên Qamişlo êva her sê roja û gotî jiyana xwe ji dest dane li derbarê vî şerê ku anha dibê. Heqîqet tesewura min ê ku bixwaze wek gotî wekî çavdêrekî siyasî li vê mesela hanakê bimêzên, divê ji hemî çarçewa ve wek gotî li vê meselê bişopînê û divê bêjê ka ev şerê hanakê mebest pê çi ye, xwestek pê çi ye, peyam pê çi ne, ev şerê hanakê bigê kîjan qonaxê û ji bo çi dest pê kir û anha wek gotî ev agirbesta hanakê çi ye. Ji lewra jî Ez dibêjim ê tesewur dike ê ku karibê cezm bike ev mesela hanakê bi çi tîcehî de ye hinekî şeştiye lê di wekî çavdêrekî siyasî wekî karmandekî siyasî mirov dikare bêje gelek tişt hene gelo ev care yekemî ye ev şerê hanakê di hundirên bajar û bajarokê Kurdistana Sûriyê de çêdibin na hukme na na rast e di do gelo pêwistî we gotî bi vî şerê hanakê heye an ha di vî wextê hanakê de Ya na û eger pêwistî pê heye gelo PYD tenê we gotî îro maniye bi vî şerê hanakê ya jî wekî tevgera siyasî kurdî tumam maniye bi vê mesela hanakê. Sisê, heger ev şerê hanakê li hemberî rejîmê ye û xwestek ya jî pêwistî pê ew e ku îro rejîm ji herêmên kurdî derkevê gelo PYD bi tena xwe karê we gotî vê berevaniya hanakê di ber xelk û xakê me de bikê û nimûne li pêşiya me hebû Kobanê geha kîjan astê hata pêşmerge we gotî bi hawara PYD'ên ve çûn ya jî wek gotîn YPK'ên û YPC'ê ve jî çûn. Ev heya jî hemî tesaûlat in. Derbarê vê nakê jî tiştnî dî jî mirov dikare jê bixwînê. Gelo ev şerê hanakê heger mufte'el bê mufte'el ji bo gotî çi ye, ji ber çi de ye, bi çi rengî ye nekê, eger jê mebest ew bê ku namek siyasî bigihê niva etrafên siyasî ya jî etrafên dewlî ya jî ke wek gotî dewletên navnetewî ê ku anha îro roj li Cinêvê danûstandin dikirin, Ji bo PBD diyarkirin û PYD jî beşeke ji opozisyonê û gerek ew jî were qebûlkirin. Teb'an ev ya xwesteka rejîmê jî bû, herwiha xwesteka lehengerên rejîmê jî bû. Û eger we gotî naw ne, ne bi vî rengî henekê jî belkî me bes nîdî jî hene rejîm gelek peyama dişêne ya jî gelek nama dişêne, namek jê dikarin mirov teşxîs bike ew nama henekê bo PYD ye. Ino gelîka ku ez bixwazim. Erê rast e, ez wekî teyrekî min baskê xwe daniye ser serê xwe, min herêm gelek gelek devera min teslîm kirine, lê kêlîka ku ez bixwazim ez karim bi qewet vegerim û ez masê bi ser te de biqulibînim ji ber ku tu bi xwe maye eqelîk netîca kiryarên ku li derheqa miletê xwe te kiriye îro 70% te miletê xwe derxistiye derve. Her wiha jî dikarê we gotî peyamekê bidê Tirka jî ino eger tu helwesta xwe li hember Te ev nakokî ev danûstandinên ku Cezayir anha wekî gotê guhê me em pê dihisin. Heger tu helwesta xwe li hemberî muaredê we gotî durist bikê ji aliyê min de ê min jî ez dikarim helwesta xwe bo te li hemberî dijminê te durist bikim. Yanî ji ber wê yekê jî ez dibêjim gelek teşeûbat ji vê mesela hanakê hene. Mewdû ne gelekî diyar e û ne zelal e. Lê tiştê herî baş û giring îro gotî agirbestek heye. Tiştê baş û giring we gotî îro xelkekî me Diçê û tê, xelkekî me aram dijî, ji netîca vê agirbesta hanakê. Em hêvîdar in ku em negihin ew qonaxa wa her sê rojê ku miletê me tê ve derbas bûyî. Belê mamoste Neşet em dixwazin tu li gel me bi, em ê careke din vegerin cem mêvanê me Hisên Çelebî. Mamoste pirsa min ser derbasbûna birîndarên şer û pevçûnên Qamişlo. Esayîşa PYD li deriyê Sêmalka nahêle ku birîndarê derbasî Herêma Kurdistanê bibin. Nerîna te de ji ber çi PYD nahêle birîndar derbas bibin? Yanî ji roja ku partiya PYD çêbûye şerê Kurda dike. Di ragihandina wê di ser nûçeyê wê de tim û dayim yanî Herêma Kurdistanê kiriye ji xwe re armanc û bi xerabî lê dinere dixwaze Herêma Kurdistanê yanî lawaz bike, dixwaze Herêma Kurdistanê bi gotgot û qerebalxa xwe dixwaze veşêre ku tiştê îro li Herêma Kurdistanê çêbûyî bûye nêzîkî bibe dewlet bi rastî. Ne cara yekemîn e ku ragihandina PYD bi ragihandin û bi hêzê xwe û bi yanî alîgirê xwe heme şerê Herêma Kurdistanê dikin ji bo bidin xuyakirin ji hevalê xwe re, ji partiya xwe re ku Herêma Kurdistanê bi erkê xwe yî netewî ranabe. Bi rastî ev tiştê han ne rast e. Em heme vê meselê zanin. Ji roja roj de, ji roja Herêma Kurdistanê gava şoreşa Sûrî vêket, Herêma Kurdistanê heme îmkaniyatê xwe yî lojîstî, heme îmkaniyatê xwe wek bêje ê madî heme xist bin xizmeta Kurdê Sûrî de. Rê ji war vekir ku xîlafatên nakokiyên di nav wa çêbûn sedema yê PYD bû jî bi rastî ku sê rêkeftin li Hewlêr û Duhokê îmze bibin, yek ji wana jî bi rastî yanî cîbicî nebû. PYD heya ana mebesta wê na ew e. Got xwe bike yani ne ne serokê herêmê serokê Kurdê Sûrî tenê lê xwe bike mumesil ê Kurda hemil heme deverî û ev tiştê han ne rast e. PYD partîk ser rejîma Sûrî de ye. Tiştê rejîma Sûrî jêr dibêje ew tenfîz dike. Ji roja ewilî çekê gi dest wana di ji roja ewilî ku planê gi dimeşîn heme planê rejîma Sûrî ye. Ji roja ewilî sînorê Kurdistana Herêma Kurdistanê bi devera Kurdî Sûrî di asê kirine qene ku Kurdê me yê Sûrî neçin çi tîcaretik be çi karek be çi sûdik be ji xwe ji wê herêmê nebînin. Ji roja ewil di nehiştine ku siyasetmedarê Kurdê Sûrî, rewşenbîrê Kurdê Sûrî herin Herêma Kurdistanê planê xwe tiştê ku dixwestin li wê dikê bi cî bînin negînin serî lê Heya yanî ew ew pira sêmalka ku Herêma Kurdistanê vekir îro em bixabin em bînin îro girtiyê di berimberî birîndar e. Ev xwe tîcaretek yanî pir qirêj e. Yanî ev bazirganiya bi birîndara û şehîda ku tê kirin bazirganî pir qirêj e ne ji exlaqê Kurda ye ev mesele hanê. Yanî li heme derî çêdibe birîndarek li kûdekê hebe rê jê dibe dibin misteşfe jê dibe dibin textorê heya dijmina be Dextorê yê grûpê ji bina ve dire wa birîndara rehet dike. Lê îro ev girtina vê vê riyê vê pirê pêşiya birîndara dide tê wê wata hanê dixwazin ji miletê xwe rê gegmêjiyê wa hetî şûştî bidin xuyakirin ku îro Herêma Kurdistanê rê pêşiya we venake tişta ne rast e. Em zanin Serok Berzanî himêza wî fireyê, em zanin îro himêza xwe ji Kurda hema vekiriye, îro Kurdek li kûdekê hebe, Astengiyek li ku de tê pêşayîna berê xwe di Herêma Kurdistanê û astengiyê wîna bi rastî çareser dibin wek ew dixwaze û çêtir jî. Wek me dît do birîndarin jê do birîndarek ya Herêma Kurdistanê. Çima Herêma Kurdistanê wê rê bide birîndarek derbas be û çima îro wê nehêle hinik din ev tiştê han xuya ye ne rast û lîstokek e. Em dixwazin PYD bi mesela şehîda, mesela birîndara bes bazirganiyê bike, bera rê veke ji milet re, bera here milet derdê xwe derman bike û bes heya ana ev tiştê gi tîne serê xelkê. Xuyayê PYD û rêxistinê wê na Kurd xistine lîstokekê bi rastî ji wa jî mestir û lîstokek ji Kurda jî mestir. Ev lîstoka hanê xaseten mezin bûyî piştî ku Kurd li deverê nehiştine. Îro Kurd nema heq ji xwe derdikevin, piştî bi sedhezara ji wir derketine. Em dixwazin bes ev kesê han li aqilê xwe vegerin, bera li wijdanê xwe vegerin. Ji ber wek hat xuyakirin bi hersê roj de derbas bûn, yanî berimberî Mêlîtsîn wek ê Mihemed Faris ku hejmara wa 500 kes e, nikarî bisekinin. Lê çilo wê berimberî rejîma Sûrî bisekinin gava ku bi rastî şerkî bi rast çêbibe, rû bi rû çêbibe. Wek dîsa min got ez dubare Baş e dikim, mamoste Qamişlo divê mamoste bajarkî bê çek be. mamoste Hisên Qamişlo divê em ê divê werin ser Qamişlo aliyê parastinek enekesê nevnetewî jî mamoste Hisên em ê werin ser aliyê enekesê çi ji enekesê tê xwestin bi taybetî di vê demê de bike gerek çi bike enekesê? Wellahî enekese jî însan wek me ne û em jî wek wana ne, em heme bi hevdûr mane heyirî. Yanî beyannama derdixînin bê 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 sûd in, bê netîce ne. Dikin hewar, derdikevin cehda, çalak çalakiya li dar dixin. Yanî tiştek nemayê ku va jî nekirî bi rastî miro ew ji danê xwe bêje. Erê rola wa destpêkê de gelek lawaz bû, bi erkê xwe ranebûn. Sûcê wa jî tê de hebû ku ev mesele giya vê sînorê hanê gûlo xera bû bi rastî lê ana tiştek nemayê ge gi mesele tiştê Qamişlo û miletê Qamişlo em xilas kin. Îro divê zextek pir mezin enkese enekese be bê çi Herêma Kurdistanê be bê çi hêzên navnetewî be li vê partiyê bên kirin ku sînorekê jêr deyn sînorê xwe nas bike. Îro divê daxwaziya enkese enekese û partiyê Kurdî ê gihîna Rolek wa piçkî hebe ge hinik hêviyê milet di wa hebe wek Partiya Yekîtî a Kurdî li Sûrî îro ew daxwaziya divê berê xwe bidin hêzê navnetewî ku Qamişlo ji çeka vala bikin ku Qamişlo têxin bin parastinek navnetewî dê daxwaza yekemîn divê ev bi rastî. Belê gelek spas ji bo Hisên Çelebî rojnamevan ji Almanya bi awayekî zindî li gel me bû gelek spas. Belê temaşevan hêja careke din em ê vegerin cem mêvanê me yê stûdyo Neşet Zaza careke din dema te baş bi mamoste em ê werin ser helwêsta enekesê li ser van şer û pevçûnan. Enekesê ez ê heman pirsê ji te bikim. Çi ji enekesê tê xwestin gi bike? Ez dibêjim ana kesê tu carî bêdeng nemaye li derbarê hemîn bûyerên ku di hundirê Kurdistana Sûriyê de çêbû. Her wiha timî ene kesê we gotî helwesta xwe daye diyarkirin û amadebûna xwe jî daye diyarkirin. Ez dibêjim di serê kaniyê de şer dest pê kir ana kesê daxuyanîk derxistibû em amade ne û gotî em tevlî şer bibin lê divê rêkeftinek di nav me hemî etrafê siyasî de hebe. Ew rêkeftina hanakê wekî sîwanî wekî konek siyasî lê vegerek siyasî bê me hemiya di bin de top bike û ew tiştê hanakê jî em ji wê nakê jî leşkerekî çêbikin Got, Karibê we gotî berevaniyê di ber xelk û xaka me de bike, ew hêza hanakê jî wela awî bo Kurdistanê bû ne bo layanek siyasî bê. Her wiha jî ez dibêjim ene kesê di Kobanê de jî eynî tiştî kir ji ber pêşmergek heye, ew pêşmergê hanakê îro bi ser ene kesê ve navî neke pêşmergê rojê, pêşmerge nê parwerdekirî ne, amade ne ji bo derbasî Kurdistana Rojava bibin û ew bi xwe jî xelkê Kurdistana Rojava ne. Ji lewra jî ez dibêjim ene kesê di wir de jî hingî ez dibêjim helwesta xwe da diyarkirin. Her wiha jî Duh jî li ser vê bernameyê li bernameyê we li vê televîzyona we gotî pîroz. Ez dibêjim we xelkek anîbû, we kesek anîbû ew kesê hanakê jî berpirsekî pêşmerge bû û helwesta pêşmergê me diyar bû ê roj got em amade ne. Yanî di derbarên siyasî de wekî partiyên siyasî helwesta wê nayekê xuyayî bû ino em amade ne lê divê we gotî rêkeftinek hebê me berê rêkeftin nîhane di bin rîayeta cenabê serok re ew rêkeftinê hanakê cîbicî bibin em wî konê siyasî dîsa ava bikin em bikaribin biparêzin helwesta xwe li hemberî Dost û dijminê xwe bikin yek. Her wiha jî di meselên leşkerî de jî em leşkerekî var ev leşkerên ku heyî her dûn hêzê ku heyî li hêza Roj û hêza Nyepekê têkel bikin em karibin hêzekê çê bikin ku berevaniyê bikin. Ji lewra ez dibêjim ême em hazir in destê me bo va biradera dirêj e. Em dibêjin em kerem kin, em amade ne, eger pêwistî pê ew e, eger xwestek ew e em Kurdistana Sûriyê biparêzin, eger xwestek ew e em dikaribin mafê miletê xwe di hundirê Kurdistana Sûriyê de biparêzin, me îtîfaqiyet nî Sykes-Pîko dîsa li ser serê miletê Kurd newin cîbicî kirin. Gerek îro her kesekî ji me li xwe li vegerê, ez nabê exta nînin ji aliyê ane kesê ve, lê exta ê herî mezin û ê herî giran û ê ku xetê sor jî tecawuz kirine ji hêla PYD û lahengirê wê ne ya jî tev demê û lahengirê wê nakêne ji ber ku îro xwe desthilat dibînê ew desthilatiya hanakê jî dizanê bi çi rengî hanakê hatiye bi qeweta sîleh hatiye tenê ez dibêjim mirov guhdarî dengê aqil bike dengê tifingê tenê wê nikaribê tu armanca ji te re pêk bînê ji lewra jî em her du teref divê em hevdu qebûl bikin wekî ku hene em her du teref vegerin ser maza danûstandinê em dikaribin va rêkeftinê hanakê cî bi cî bikin û em berê xwe bidin dijminê xwe bê çilo tê xwestin. Belê mamoste Neşet niha te behsa wê yekê kir te ku pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê amade ne ku derbasî Rojavayê Kurdistanê bikin û berevaniyê di ber xaka welatê xwe dibikin. Baş nerîna te ji ber çi vê carê bi taybet ji ber ku gelek dibêjin ev şer û pevçûn ne şanoyek bû di navbera her du ka de. Çima PYD bang li pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê nekir ku li gel wan şerê rejîma Esed bikin? Destpêkê de ez dibêjim eger ne şano jî bê yanî tiştekî we gotî veşartî heye ew tiştê hanake ne li ser tawleyê ye ne di bin masê de çêdibe. Mebest bi vê mesela hanake ne min destpêkê de ji da diyar kirin. A di duwa ez dibêjim şer ne di nabêna we gotî rejîmê û PYD de ye. Şer di nabêna du hêza de ye hêz in ku bi ser rejîmê ve helwestan va rejî helwestan van hêzê hanakê ê ku rejîm timama wekî bavekî Ji wa re li wa timama digihênî hev, helwesta wa nake li derbarê hev gelo hatiye guhartin nexêr ez dibêjim helwesta wa nake hê wa pêk ve girê didê ji ber wê yekê jî mirov bere xwe şaş nekê ne ino we gotî ana evaya opozîsyon e û evaya rejîm e û xê ew we gotî ji şerê ku aniha çêdibê ji bo meselê vê şiwekî Tevayiya vê şoreşa heye ya jî tevlîbûna vê şoreşa hene ke na. Hêt ev şer û pevçûnê ku çêdibin ez dibêjim bêhtirê wê nake îradet yanî sîra îradat e. Sîra li ser we gotî desthilatiyê kî desthilatiya xwe zêde bike. Her wiha jî teswîqeke bo derve we gotî bo meselên Cinêvê ev danûstandinê çêdibin. Ji alîkê ve PYD werê xuyakirin wekî beşek ji opozisyonê ye û ji alîkê ve jî rejîm dibêje kêlîka ku ez bixwazim ez dikarim we gotî her tiştî Wekî xwe bikim û dîsa jî ez vegerênim wekî ku min tu çêkiriye ez te rajî bikim. Ji ber wê jî jî gelek tişt hene di bin masê de yê veşartîne. Em gerek em xwe şaş nekin. Pêşmerge timî jî xwe daye diyarkirin û gotiye ez amade me ku ez derbas bim. Ne cara yekem yê di Kobanê de jî eynî ew mesela hene kê lê bû. Lê derfet nehatiye danîn û pê tev ez dibêjim wextê ku rastîk şerek di nabêna rejîm û PYD de bane ya jî di nabêna rejîm û vê hêza kurdî de bane ez bawer nakim û gotî. PYD dikaribê li ber xwe bide. Di Kobanê de nikarîbû li hemberî DAIŞ wek gotî li ber xwe bide. Me dît giha çi asta hinekê. Anha îro jî eger rejîm bi wê giraniya xwe tedequlê bike top û firokê rejîmê goşt Qamişlo rabin, navendên PYDên hemî diyar in, dikare di xerê 24 saeta de weqa navenda têk bibê. Ji lewra jî ez dibêjim tiştek heye di bin cilikê de nexuyayî ye, lê tiştê herî esasî em îstîfade em sûd ji vê mesele sûde ji vê mesela hanakê bikin, em îstîfade ji vê tecrûba hanakê bikin, em bêjin bawerî bi rejîmê nîne. Her wiha jî muaredê jî tiştek bo Kurda teqdîm nekiriye. Em dikaribin dîsa lev vegerin, em dikaribin mala Kurdî ava bikin, em dikaribin wek gotî bi ser hev de herin. Ew kêm kul û kêmasiyê hene em dûr bixin, bercewendiyên xwe yê hizbî bi şûn de bixin, bercewendiyên miletê xwe deynin pêşiya xwe. Hingî ez dikarim ez dibêjim em ê gavna baş û mezin avêjin ji bo pirsa miletê Kurd hindê Kurdistana Sûriyê de. Mamoste Neşet sebaret yan derbarê derbasbûna birîndarên şer û pevçûnên Qamişlo bo Herêma Kurdistanê ta ku werine dermankirin, ji ber çi PYD'ê nahêlin ku birîndar derbas bibin? PYD ji destpêkê de got sînor girtiye, tevî cenabê serok we gotî emir de hemî dezgehên ku hayî sînor vekirî bi 24 saeta jî we gotî xizmetê bo vî xelkê hanakê bikin. PYD armancek ji vê mesela hanakê heye. PYD timî we gotî kara dike û dixwaze we gotî wa gunha bixê skura xeyrî xwe de da bidê diyarkirin in wela Herêma Kurdistanê arîkara ya jî bi filan dezgehê re ya jî ji ber kesê got duz timî bahweriyê de gotî her kes duz e. Ji ber wê jî we gotî îro PYD tiştekî dike, xirabîkê dike, dixwaze wê xirabiyê hanakê teswîq bike di nav xelkê de, ino Herêma Kurdistanê bi taybet cenabê Serok bi wacibê xwe nerabû ya jî bi erkê xwe yî we gotî netewî nerabû, ev ya jî nerast e, bêbextîke ya jî neheqîq e derheqa Kurdistana Iraqê, Herêma Kurdistana Iraqê de dibê û her wiha jî si cenabê Serok de dibê. Kurdistana Iraqê û cenabê Serok ez dibêjim tu care taqat û îmkanatê xwe tewfîr nekirine bo gotî xelkê me yê Sûrî bo Kurdistana Sûriyê û timî jî alîkar bûn bi me re û bi taybet di warê keftinên ku di nav me û PYD'ê de çê tev demê de çêbûne heta weke îro timî jî xwestiye ku hemîn hêzê Kurdî di Kurdistana Sûriyê de li tevgera siyasî a Kurdî di Kurdistana Sûriyê de li ser hev bin bi helwesta xwe li hemberî dost û dijminê xwe ji lewra jî ez dibêjim evaya bêbextî ke me encamnî pê hene ew encamê henekê jî pê xerabî ye jî mebest pê xerabî ye ji bo merdûdê wê nake li ser Kurdistanê bê lê xelkek ku gotî şiyar e xelkek zane ye Roj ne ew rojê berê ne û sal ne ew salê berê ne û îlam jî we gotî ne ew îlamê berê ye. Her tiştek diyar e û her tiştek jî xuya ye ji xelkekî re. Lê bi taybet ez dixwazim nuqtekê bêjim îro roj yek ji wa birîndar e li dezgehê li deriyên Sêmalka bi şevêdî ve muhawele dibe ku derbas dibe PYD û de deriyê wa yê pêşxaborê bi taybet nahêle ê li Sêmalka nahêle ku ew birîndarê hanakê derbas bibe da vê teswîqa hanakê bike. Erê jinek derbas bû navê Rebîayê û hate diyarkirin we got li kîjan qestexanê jî mualece dibe lê êdî pêşî wê re nehiştiye kes derbas bibe heta wekî îro derî ji aliyê dî ve girtiye ne ji aliyê Kurdistana Iraqê ve girtiye. Belê zor zor spas ji bo mamoste Neşet Zaza endamê Mekteba Siyasî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku îro mêvanê Stîdya Arkê bû gelek spas ji bo amadebûna te.